Hewa vaksîndanê ku li parêzgeha Duhokê me dest pê kiriye, sê kempînên mezin me vekirîne, yek ji wan hola yana Duhokê werzişî, ya di jî hola werzişî ya Perwerda Rojava, ya di jî li Koçka Hunerî li Îdara Serbixwe ya Zaxo. Ku her yek ji wan çar tîma pêk têtin, rojane şên heta 1000 mirova vaksîn dane ji bilî ku hemî qeza û nahiye me tîmên vaksîndanê hene li bingehê me hemî kempê daware jî piştevaniya van rêxirawa ku li wê rê tîmên vaksîndanê hatîne ragihandin ku rojane hawlatiyê me şên seredera va bingeha bikin ku vaksînê werbigirin. Xoşhalî ve heta nike parêzgeha Duhokê em şiyayîne ku bigehîne rêjeya 30 sedê ku xelkî vaksînê cirayekê wergirîtin 20 sedê ku her du cira wergirtine parêzgeha Duhokê. Berêzan em daxwaz ji hewlatiyê dikin ku zîtirîn dem ku ew ê ji yêwa ser 12 salî biçin vaksînê werbigirin ku heta dimayîka salî wek plan danayî ku em şên gehîne rêja 40 sedê ji xelkê me parêzgeha Duhokê her du qurçên vaksînê werbigirin.